Ez bêriya te dikim gelkî gelkî bêriya te dikim Ez bêriya te dikim. Di rojeke weke îro de di sala 2014 de hunermendê Kurd Adilê Hiznî koça xwe ya dawî kir. Bi koçbarkirina hunermendê Kurd yê navdar Adilê Hiznî, hunera Kurdî yek ji stonên xwe ji dest da. Lê berhemê ku Adilê Hiznî li do xwe hişt ji stran û hunerê têra gelek nifşê nû yê dahatî dike. Hunermend Adilê Hiznî kurê hunermendê Xwedêjê Razî Hiznî bû, ji dayikbûyê sala 1955 an ji gundê Heremşerro yê bi ser bajarê Qamişlo ve. Xwendina xwe ya seretahî li gundê xwe bi dawî anî. Piştî wê xwendina xwe li bajarê Qamişlo berdewam kir û Peymangeha Endezyariyê li bajarê Hesekê bi dest ve anî. Peymangeha Endezyariyê li bajarê Hesekê bi dawî anî. Hunermend Adilê Hiznî di destpêka karê xwe yê hunerî li gel hunermendê nemir Mihemed Şêxo dest pê kiriye. Di dema bêhtir ji çar salan bi nemir Mihemed Şêxo re beşdarî di şahî û ahingan de kiriye û gelek caran di gotinê xwe de digot ku bandora hunera bavê wî hunermend Hiznî û hunera nemir Mihemed Şêxo li ser wî heye û gelekî alîkariya wî di karê wî yê hunerî de kiriye û ji xwe re hunera her yek ji Hiznî û nemir Mihemed Şêxo kiriye bingeh. Gotina wî ya navdar ew e bû. Ku hunermendê filiklor di hunera wî de nebe yan jî filiklor ji bo xwe neke bingeh, emrê hunera wî kurt e. Ku hunermend Adilê Hiznî bi filiklorê xwe ve girêdayî bû. Hejmarek mezin ji albûm û stranên wî hene ku bêhtir ji 20 albûmê wî hene, mîna Ez bêriya te dikim, Çiyako, Dil bifiroşim, Edolê. Herwiha hejmarek mezin ji stranan ji helbestvanên mezin wergirtiye, mîna Cegerxwîn, Seydayê Tîrêj, Xelîl Sasûnî û Salihê Heydo û gelek helbestvanên din. Herwiha ji çiya re straye, ji gulê re straye, ji pêşmerge re straye, ji sitimkarî û zilm û zora li ser miletê xwe re jî stran gotiye û ji serok û Barzaniyê nemir re jî stran gotiye. Luksa li çi yê veketî Barzanî Barzanî Luksa li çi yê veketî û Barzanî hêjayê Kesik nemaye raketî Mesûde Barzanî Kesik nemaye raketî û Û di seredana dîrokî ya Serok Barzanî ji bo Rojavayê Kurdistanê, Adilê Hiznî ji bo berdewamiya wî ji strana re di dema pêşwaziya Serok Barzanî de rastî astengiyan ji aliyê rejêma Sûriyê ve hat û ji karê xwe yê fermanberî hat dûrxistin. Adilê Hiznî di gotina Heyrana Dirwêşo de navbang bû. Aman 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 bavê fexriya qurban û dîn û wiha. Aha ewrê. Kuro lo sibe berfê koçero lo. Gidî ji bona Xwedê tizga destê bavê Fexro Swarê Gênco Ferqê Mala Ezo Law Rengsê Dilfê. Hunermend Adilê Hiznî ne tenê stranên filiklorî, evînî, mewal û heyran digot, lê belê navdar bû bi stranên şahî û dîlanan û bi taybetî dîlana kurmancî ku gelek caran xelkê deverê çaverêya valahiya wî diman da ku şahiyên wan li dar bixe. Her xensê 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 erê wil Çing ber bacakê qerzê bin lew dil Ber bacakê qerzê erê wil Xweziya min bê te dixwazî erê bil Ka min bê te dixwazî erê wil Sê şevan lêk te razê Hunermend Adilê Hiznî wekû her hunermendekî Kurd Xewna wî ew bû ku seredana Herêma Kurdistanê bike û parçeya azad ji Kurdistanê bibîne. Her wiha xewna wî ew bû ku ahingan di nava kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin li dar bixe. Ji bo keyfxweşiyê bixe di nava dilê miletê xwe de û di sala 2014 de seredana Herêma Kurdistanê kir. ku yekem seredana wî bû û dema seredana wî de ragihandina kurdî gelek giringî da hatina wî û gelek lêdwan jê wergirtin ku axaftina wî ya herî dawî jî lê ser kenala Arkê bû. Carke cara dawetek birê min hebû. Bavê min hîn sax bû li dinyê. Wilo hunermend kevalê xwe anî wez nevala bûm pêşwaziya xelkê dikir. Dîlanê Esmer digot strana wî ye. Ban min kir got ewa dibê çi? Got sivik lê dixe sivik. Dibê dê wir nê wir nê wir nê wir Dîlanê Esmer ne wilo ye. Dê wir nê wir nê wir nê dê wir nê wir nê wir nê dê wir nê wir nê wir nê wirin dî wî la nê wesper. Di 24 heyva çaran de sala 2014 li Hewlêra paytext rastî krîzeke dil hat û li nexweşxaneyeka Hewlêrê koça xwe ya dawî kir ku bi vê yekê hem xemgîniyek mezin xiste dilê penaberên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê dimînin, hem miletên Rojavayê Kurdistanê û Kurdan bi giştî ku cenazeya wî ji bo Rojavayê Kurdistanê hat veguhestin û bi beşdariya hezaran ji xelkê Rojavayê Kurdistanê cenazeya wî li gundê Til Şiîr bi xakê hat spartin. Lîlaf Elî. Û çiqa cara ez te nabînim, ez bêhna te dikim, ez bêriya te dikim, bêriya te dikim.